Çax û demê we bi xêr gelî miletê me yî hêja. Miletê me yî hêja careka dî em ji beşa sê dişminê kokê em li pêşiya we ne. Miletê me yî hêja tawanên Ehmed û Selah û Seed bi wan beşên derbasbûyî de xilas nebûne. Me ji beşa derbasbûyî Me dît ku çawa fermandar Dişwar Feqîr her wiha meclisa Xanesorê teqînin. Lê di vî beşên sê de meclisa Sinûnê çawa tête sînaryoyê datînin parastin û mêta Tirka û bi destê Ehmed û Selah û Seed careka dî teqînin. Lê hedefa wan ji vê çi ye? Çima av kirin? Dosyayeke me derbarê wê de heye. Çawa hatine pîlankirin û çawa dest pê kirine û dixwestin çi bikin? Dosyayek me hadir kiriye derbarê wê êrîşê de, dû re jî em ê vegerine kûrehiya vê beşê. Cinazê însanan rakin. Êzidî ne, Êzidî ne, van nîne. Êzidî ne hûn telefona Di 15 Hezîrana 2022 an de li Sinûnê planeke nû ya qirêj a mîtê ya dewleta Tirk û PDK'ê xistin meriyetê. Vê carê hedefa dijminên Şengalê Meclîsa Gel a Sinûnê bû. 15 Hezîranê di saetên nîvro de li dijî meclîsê êrîşek hate kirin. Di dema êrîşê de bi dehan kes li Meclîsa Gel a Sinûnê bûn, her wiha bi dehan talibên medresê jî li dora meclîsê bûn. Di encama vê êrîşa bêbext de zarokê bi navê Salih Naso û welatiyê bi navê Îbrahîm Derwêş şehîd bûn. Heft kes jî birîndar bûn. Ragihandina şerê taybet a PDK'ê yekser nûçe derbas kirin û gotin baregeha YBŞ'ê û asayîşê hatiye bombekirin. Her wiha hêzên qaşo dijî terorê yên girêdayî PDK'ê jî bi lez û bez nûçeyê li ser rûpela xwe ya fermî ya Facebookê belav kir û îdia kir ku êrîş li dijî baregeheke PKK'ê hatiye kirin. Piştî êrîşê Meclîsa Xweseriya Demokratîk a Şengalê jî bi daxuyaniyekê ragihand ku êrîşa li Sinûnê bi hevkariya PDK'ê hatiye kirin, hin kesên nêzî PDK'ê li Hewlêrê bi mît û PDK'ê re beriya êrîşê hevdîtin kirine û li ser planên qirêj ên li ser Şengalê nîqaş kirine. Piştî êrîşê Heyder Şeşo yê PDK'yî jî yekser daxuyanî da ragihandinê. Heyder Şeşo derbarê êrîşê de gelek agahî parve kirin ku xuya bû agahiya wî ji vê êrîşa bêbext heye. Heyder Şeşo di axaftina xwe de yekser hêzên Şengalê hedef nîşan da û got, Êrîş li ser agahiya ku civînek li wir bi rê ve çû pêk hatiye ku ev agahî ji aliyê dewleta Tirk bi xwe ve jî nehatiye weşandin. Lê plana qirêj a li Sinûnê nû dest pê dikir. Di nav toz û dûmana bombardûmanê de komên girêdayî PDK'ê weke ku li benda vê êrîşê bin berê xwe dan asayîşa Êzidxanê ya Sinûnê û xwestin tevlîheviyan derxin. Komên girêdayî PDK'ê ku bi êrîşê re ketin nava liv û tevgerê, xwestin gelê Sinûnê li hemberî asayîşê, meclîs û saziyên rêveberiya xweser rakin. Armanca êrîşa li Sinûnê bi vê tevgerê re baştir zelal û xuya bû. Plana qirêj ev bû, wê êrîş li Meclîsa Gel a Sinûnê were kirin û komên girêdayî PDK'ê jî wê dest bi provokasyonan bikin. Li şûna ku ji dewleta Tirk, hikûmeta Kazimî û PDK'ê hesabê êrîşê bixwazin, wê hêrsa gel ber bi saziyên gel ve biherikînin. Ev komên bi ser PDK'ê ve piştî berxwedana Dugurê ketibûn nava liv û tevgerê û Sinûnê ji xwe re kiribûn navend. Bi navên cuda di şekil de weke komên serbixwe xwe bi nav dikirin, lê di rastiyê de beşeke mezin ji wan komên girêdayî PDK'ê bûn û ji bo gel li dijî rêveberiya xweser rakin li pey tevlîheviyan bûn. Lê ev plana qirêj ji aliyê gel ve hate têkbirin. Gel li dora asayiş û meclîsê bû yek û rê li ber planên qirêj ên PDK'ê girt. Me dosya bi hev re guhdar kir ka plana wan wê çi be, çi derket, çawa bû. Lê di mejî her kesî de û her kesî bawer kir ku ev êrîş teyare ye. Ji ber ku dema vê planê datînin teyare keşfê bi saetan di ser Sinûnê ye. Lê dema ku teqîn çêdibin her kes dibêje teyare li Meclisa Sinûnê de heye. Her televîzyon, her ragihandin û her kesê Şengalê jî wisa difikirê. Lê plana wan çi bû? Wê niha bi zimanê xwe îtiraf bin ku hedefa wan çi bû, çawa teqandin, çawa dest pê kirin. Ka em li îtirafê wan guhdar bikin. Ka hedef û armancê wan çi bû, çawa hatibû pîlankirin? Got, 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 saya ez ê te me mal. Wî wextî negot min min mayîneke dî aniye. Ebûeke dî. Ez û hatin ez anîme mal Xanesorê. Ez û hatin îvarî li ba min mal ma. Li ba min mal ma dura got got ebûeke dî hatiye got ez çin wê jî înin. Selma û Tekîn re peyv dîsa mewqi'ê ê Ebûyê jî re şandin li ser rêya a têkila Xanesorê nêva Xanesorê û Kersê. Em çûn li ser şêv bû teqrîben nêzîka saet yanze wan bû zû çûn. Dura got ah awa got li pîşa we ye got got me hinek qirş ku ser da got hinek qirş ku ser dayîne got hûn ê rakin. Me dît me rakir got Ehmed got we dît rakir Ehmed got a. Ehmed me girêdayîn bila Ehmed e û me anî. Ehmed got em got dê gire çendekî de û li ba mala me vêşand li mala me de vêşand. Got dê bila li vê derê bê guhdar ji kes nebijme te. Ne got em ê Muhemedê dîn got em got cimaeteke dî re hatiye wisa got bi em ê. Min got dê min got dê bila. Li ba mala me bû ew û Ebû Kiş êdî mabû li ba me. Bûne mesela di Ebû mabûn bûne di Ebû wisa. Li wî wextî de Gotem ku ku demê ku min ku min dîsa şixul in ku ne meselen tu bijî demê muhmegan ku ma muhme ne ji min jidek nîne ku min ser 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 mewqe mewqea şixul in. Piştî wê gotem ku belkî hûn hûn dihawilîn ke yek hebê hûn bi xwe re dişixulînin. Min got dem ku yek nîne. Cara ke ji min xwest min got yek nîne. Gotem ku dê bila xem nîne ku ca kesek wê xwe dimê de ku hûn jî ke xwe bidin ku ke yek hebê ku belkî we şixulan. Min got dê bila. Piştî ku mewqi'ê meclisê ji me xwestî gotiye me herin meclisa a Sunînê mewqi'ê ji min re bişîn û Sûrtê ez û Selah çûn me mewqi'ê Sûrtê me mewqi û Sûrê jî re şandin. Dora Selah Hemîdî nehat me ser piştî ku me şandîn ez dora lî şixulîm. Dora gote min got got kî li zikê wê de dimînê mesûlê me wî wextî nizane kî mesûlê me gotî di heval xwe daye ji Sinûnê Heskiye. Me got aha. Got qasî ke dikarî got niho got wisa got zîde telefonê me re nepeyivin got ser telefonê navê me nebêjin got bijne got navê xwe ê Hecî min re bipeyivin got bila em navê Selmanê te re bipeyivin û navê ê Selah Dilşêr bû got van nava me peyivin got bila yekî dî ji xêrê van nava got hûn şûnekî dî pêre nepeyivin û got bi xwedê xwe şexsî got hûn telefonê me negirin bi xwedê şexsî got lazim e hûn ser şixul re nepeyivin. Got xêr e wextê we telefona me kir xetê şexsî û got kaka adî hevalê yek bûn û hawa û got ka wekû tu got ser whatsapp got nim navên me me re peyvînê ke me li we kirî. Piştî hingê gotem got me ser meclis şixulin. Piştî gotiye me ser meclis şixulin gotem got bihawilîne got belkî tê kurmamê me Fadil Cemîl Mirad ew ew xwe ji xelkê Xanesorê ye ew xwe jî Aldexiye kurmamê min e. Ew berê berî niha jî fermana jî li malî bi Silêmaniyê dişixulîn, ji Silêmaniyê hatibûne xanê û dem ku vekî te Fadil bi xwe re şixuland. Wî Fadil nas dikir, berî niha jî Silêmanî nas dikir bes niza heval tu nêvê de hebû ya ne. Û dem ku vekî tu wî bi xwe re dişixulînî min got tê min got bila. Got dê cekê bihawîne îro here ba ku vekî te xwe re şixuland. Min got dê bila xem nîne. Ez çûm ba Fadil min got e Fadil min got tê me re şixulî. Min got dê min got mesela guber min got dê min got Ehmed re dişixulin min got Ehmed Tirkiyeyê re dişixulin min got ber ev got tê. Cara di duê Fadil qebûl kir. Fadil got cara duê min got Fadil Fadil got dê xem nîne got baş e got ez dişixulim bi re. Fadil me re şixulî got min hema meclisê da min Fadil a meclisa şûnê got got hûn ê ser meclisê dişixulin. Şûr şûnde got dema gonê ser min şûnin gon ev hevalê gel him gotîn gonê niha ji bîr kin gonê ser çend awata xwe me kirin ser meclisê de saet neh 9:30 8:30 sibehê ez diçûme em meclisê Sîrac û gundekî Xêrî şebabê Êzidî bûn. Û hevalê xwe yê da û ew dihatine wê derê. Ez wê rojê çûme wê derê, min ew dîtin, Ehmed gote min got bo kî wê derê, min navê wan dayê te min got heva Xwedêdar li vê derê Êzidî ji Sinûnê ye, min gote Xêrî û Sûrecin, min gote min got vê Êzidî ne, ez van nas min li vê derê. Gote min got bi halê vekeke hûn karin sûrdeke daxilî yê xurfa min ji min re bûna ke zikder rûn nîn. Min got zê bila me sûrdeke daxilî xurfê min jî re şand. Ez hatime mal, rojayê gote min got dê dîsa here meclisê. Rojayê dîsa çûme meclisê, texmîn qiyasa ha eşt û nîv neh ez çûme meclisê. Heval Sîrac û Xêriyê Çacî têr wê derê bûn. Piştî hingê ji xwe heval hatin, şixulê hevala wir de çêbû, heval xwe nabû hatin şixulê wan li wir de çêbû û şebabûyê di êzidiyê hatin. Hatin li wê derê weke îctîmaeke çêkirin ji bi ciwana wan kî meselen kî tevlî bê mişkilê xwe helil kirin. Min got Ehmed min got Ehmed keşf jî rahat kir. Ehmed û Selma û Tekîn re peyv keşf rahat kir dîm. Wexteke ez çûme wê derê. Keşf min got dê min got ev hatine şebab û hatine min got ji ber mişkilê xwe wan min got hatine pê re peyvin mişkilê xwe wan helil kirin. Hene jî ji ber rahat xwe wan hatine û ji ber mişkilê wan hatine helil kirin. Piştî ku ez hatîme mal, gotem ku godê min hewlînin sibe jî ceke here wê dirê. Min got dê baş e. Ez roja dî jî çûme wê dirê. Dîsa sibehî çûm saet heşt, heşt û nîv nehwan ez çûme wê dirê. Ez çûm di qiyasa saet neh bû herdu ça Sîraj û Çacî bi tenê wê dirê bûn. Ez rûniştim me çayek vexwar. Li hedîqê de rûniştim me çay vexwar. Got min keşif ragiriye got Selma û Tekîn re peyvin got me keşif ragiriye. Teyare keşfe got me ragiriye got we dibînê. Dibîne kî çûba û hatiba dîtin ke derbasî meclisê bûba. Min got Ehmed got em got hedefa me ji meclisê teqandina meclisê got em bikin miletê Sinûnê berda hevala ji Sinûnê de got bila nehêlibin li wê derê de meselen lê kom bibin nehêlin îctîmaê xwe li wê derê çêbikin got hedefa me ji wê ke ev e. Belê ku we dît çawa îhtiraf bûn, pîlansaziya xwe çawa danîne. Lê ez vê jî bêjim, di Nîsana sala 2022 de êrîşên Hikûmeta Kadimî li ser sazî û dezgehên Şingalê têk şikestin, serneketin. Di gulanên jî de di heman demê de di navbera hikûmeta Kadimî û YBŞ'ê de şer derket. Dîsa jî bi destê PDK'ê bû, bi ser neket. Vê carê çi kirin? Herak Şebab ava kirin. Xwepêşandanên elasas bi ser bi xwe ne, dilşewtê vê miletî ne. Lê nizanîbûn ku di heman demê de berpirsyarê wan di Hewlêrê bi mît û parastinê re rûniştiye. Ku daxwaz bikin Yekîneyê Berxwedana Şingalê YBŞ'ê, Asayîşa Êzidxanê û sazî û dezgehê Şingalê xwepêşandanan li hemberî wan çêkin. Meclisa Rêveberiya Xweser bang kir got ev êrîş hate pîlankirin li Hewlêrê. Mît û parastin pêk rev daniye. Lê vene îhtiraf dibin ku çawa ev pîlan hatiye danîn. Em ê hî berdewam îhtirafê wan bibînin ka wê çi bêjin. Roja a sêyemîn bû. Şeva bû hatin roja sisiyê. Piştî şeva bû hatin lê kom bûyîn dîsa Ehmed gote min got dîsa ew şeva bû hatin gelek derbasî meclisê bûn min got a Got van xêr e got her du nevê dilê min got îctîmaî di wan in min got ser îctîmaî xwe wan re peyvê min got bivên midahirekê çêkin min got tên li verê lê kom dibin min got êt nîzîn kin min got êt ser destê borin min got nîzîkî sunnê têne vê derê gota min got ê baş e min li wisa li wê derê kom bûn wan xwest mesela piştî ke îctîmaa xwe wan xelas kirî şeva wan xwest em hemû pê re sûreta bigirin Piştî gelê me sûre girtîn, me sûre ji gund re şandin. Min sûre da cemaî awan şebaban û me jî min ji Ehmed re şand da. Roja dî Ehmed got em got bihawlîne, got bîje Fadil, Fadil re pey be got belkî we mayîn kirine zik de, her du ebo. Got em û Fadil got mayînek me şandiye, mayînek belê li ba min mabû. Êşê derembêla heval dijwar li ba min mabû li mal ebo. Û gote min got Got, got û Fadil got me yek şande got û Fadil ji geçin wê înin. Ez û Fadil got dema got nişin ser rêya Têgla Xanesorê nava Xanesorê û Kersê got me şandiye wê dirê got li wê dirê ye. Got me got li bin axê wan de got nê bînin got ez ê niha xarîte ji te re şînim. Xarîte ji me re şand ez û Fadil çûn. Got pîşa we ye got nê bînin. Em çûn ji Fadil çûn me dît me anî. Piştî ke me anî gote min Fadil li ber derê nêzîkî mal danî ez çûme mal. Min got Ehmed min got min aniye. Gote min got di kerekê ji min re got veke got kamîrê bide te min ji re vekirim kamîr dayê min sirtekê girt û min ji re şand. Cihazê wê jî pîre bû ev û a ke ji tirempîla heval dijwar mayî ev û herdu nefsa yek mesen wan çêkiribûn cihazê ku bi vê re şandbûn nefsa yek mesen ke herdu vî cihazî ew bibin. Got got belkî tu Fadil hawilînî hûn diçin hûn vê ber meclisê vedikin. Min got dê min got dê baş. Ez û Fadil îvarî min telefona Fadil kir min got ka were min got gotê belkî hûn diçin wan ebû ez bim dikine meclisê de. Fadil gote min got dê got me zû xelas kin min gote Fadil min got xwedê ez nizanim. Gote min got belkî em zû ew dikin min got dê baş e. Em qiyasa saet 11 wan çûn 11 12 bû em çûne wê dirê bi telefîla me em çûn em çûne Sunê me got Ehmed me got çûyîne em çûn kafeterya li pişta meclisa Sunê vekirî bû. Û kamîre jî hebûn û ji ber esayîşê jî me telefona Ehmed kir min got tê min got kamîre heyne û min got esa dewriya tê di esayîş in û min got kafeteryake vekiriye got nema got ba kafeterya ronî Ehmed got Ehmed got min zê keşfê jî rakim Ehmed got bi ser me û Tekîn re pêşt keşf jî re rakir piştî ke wisa gotî ez û Fadil teqrîben qiyasa nîv saetê saetekê rûniştin bû ta saet nêzîka yek jî Kafeterya derî negirt Fadil her ji bînekê hevala Fadil telefona Fadil kir gote min gote Fadil got lazim e tu bêde mal got nayê mal telefona bavê te kim Fadil gote min got bira got nikarim bimînim got min biçine mal ez çûm Ehmedê min re pêk gote min got belkî hûn hawlîn û sibê varî xelas dikin got got ez û pêre pêxtîne got got min got ez û got ez û gelekê ser vê re pêxtîne got min got yevan sibê varî zê xelas kim û ez ez ew dikim. Min got çima meselen sibey vayê? Min got sibey vayê me ew nege kêr nayê got em got sibey vayê ceke hûn herin ev pê got em ê. Got û Fadil dîsa herin. Em wê varê qiyasa saet yanze û nîv duwanze em nû çûn. Em ser tenebêrê çûn em çûne em ba meclisê pişta meclisê em sekinîn kafeterya vekirî bû. Me got Ehmed me got dîsa kafeterya vekiriye. Ehmed got dê herin ji xwe re li Sunê bigerîn. Gota heta kafeterya digirî. Ez û Fadil çûn li Sunê geriyan heta kafeterya meselen heta nêzîka saet dido wan ne ekîd nebû be dido. Îşê vê em çûn Sunê geriyan em hatin. Wextê ke em hatîn kafeteryê girtibû. Me got Ehmed me got kafeteryê girtiye. Got em got em ê çina meclisa Sinûnê. Got me çin mayîna pî vekin. Min got saetî û dilê xwe. Saet îvarekê fawka a Ehmed a birayê xwe anîbû. Anîbû ba mala xwe. Her du mayîn kiribûne a fawkê de û ew kurmamê xwe fawkê îvarî çin. Îvarî çine wê derê. Got em got mê vê var çin pî vekin. Min got em got dilê te ye. Wê îvarê çûbûn. Saet got ez î safî cilgê reş bûm û got birê kurmamê min jî kî bi safî cilgê reş bû. Got em çûn got me fawk li ber dîwar de sekine. Ehmed got em bikevin tê. Me nikarî bikevin tê. Dîwarî bilind bû. Min got Fadil min got kam bilinga Fadil bilind kirin dikeve zikê hewşeya meclis de. Dîwarê ji daxil jî vey bilind bû. Min nikare ji me Fadil ka ewal bide dest min. Seleme li hewşa meclisê de hebû. Min Seleme li hewşa meclisê Selemeke dirîj bû. Min Seleme da dîwar û ji ser Seleme ketim min got Fadil ka bin Fadil da dest min û Fadil li ber dîwarê meclisê de wisa sekinî bû. Wezî bi safî cilkê reş bûm got min xwe berda zikê hewşa meclis. Got ez ketime zikê xurfa a mîvana de. Got min mayîn kirine bin herdu qenepê ê ba dêrî ên mezin. Wextê ez derbas bûyim Ehmed got dem got ka bi sûre bi sodij min re lî bide. Got bide qenepa. Min sor û sotê ji Ehmedê da me da qenepa qenepek jî vedbû ê wişkewî berû şibakê qenepe vedbû. Ehmed got dem got ê ewekî jî bike zikê wî qenepî de got derî bigire. Me yek jî kire zikê qenepe de û me derî girt. Ehmed got got êdî vedbê ya na min got Xwedê ez nizanim vedbê ya na. Got cegê ew gama ew kir min venedbû got dem got ê qenepe bilinge got bike bin qenepe de hema. Min kire bin qenepe de. Ehmed got dem got hawa min got a min got tî sor û sot dibînî tî lî nêrî. Ehmed got dem got ê başe got tanek. Ehmed wan re pêt got dem got hawa got min xelas kir got min kir nezik de. Ehmed got dem got ê were derkeve. Ez çûm meşiya min ez derketim. Min seleme ji cihê ke min dayî tê min jî kêşa min da cihê berê. Kevirek ez zikê hewşê de bû ser kevirê ser dîwar ketim min gote Fadil min got min bigirê ez dahatime erdê. Ehmed got dem got ê herine mal. Ez û Fadil tenê birê siwar bûn em çûn. Min Fadil li ber derê mal danî û ez çûme mal. Piştî ke çûme mal, Ehmed got dem got divê ve seheta xwe bin gonê sibe got sibe tu Fadil gonê dîsa şin got ji bergî hûn em xelas dikin. Em sibehî nîzîka saet 8:30 9 em çûne wê dirêz û Fadil. Ez çûm derbasî meclisê bûm. Yek nehatibû meclisê ji xêra herdo wan herdo şerabê jî de Sîrec û Xêrî bûn. Ehmed her bi wan re peyvt û keşf Ehmed ragiribû. Me Ehmed got em got ew got alem li wir kom bû disa hatine dirin min got didê a got em got ava got kî hatiye min got em got ava xweyda ava xêrî hatine got çi derbasî xurfê bûn lazim tu bîje min got ê baş e ez li wê li rûniştî bûm heta nîvro wan derbasî î mesen hewşên hewşên nebûn î xurfê min got didê min got xwedê derbasî xurfê nebûn got em got ê baş e heta nîvro wan jî wê dirê bûm derbas nebûn heçê çûba û hatiba mesen em hemû li herîqê de rûniştin me çawa vexwa me dikire galagal. Nîzika pişt nîvran min got Ehmed min got ez çime malem te ebîn got em got ê herin ez û Fadil wê rojê çûne mal roja berî bû Ehmed îvarî telefona min kir Ehmed got em got sibe jî hûn ê çin em hemû derbasî dibin wan dîsa Ehmed bi Selma û Tekîn re peyv keşf ragir bûn got dîsa got ez dî hamil meclis de min got a got em got belkî hûn dizanin min belkî çin li xurfê rûnî got xurfê de rûniştin got bes bîjna me kî li xurfê rûniye got derkevin got bila xelas kin min got dê Em li wê de rûniştîbûn derbasî xurfê nebûn. Me çawa vexwarin me dikire galagal em li herîqê de rûniştîbûn derbasî xurfê nebûn. Hinek heval wê de rûniştîbûn meselen heval Xweyda wê de rûniştîbûn û Xêrî û Sûrece wê de rûniştîbûn. Me got Ehmed me got me çine mal Fadil got hew karim got te ebîm. Me got Fadil got me çin got me bi rêve bijîn Ehmed em çûn û hew got me bijîn dikete yek li wê derê nema min got bila. Piştî wê same mal Ehmed got em got tê Tê sibe tî saçî? Min got Ehmed min got na. Ehmed got çima tu naçî? Min got Mesûlê min gotiye min hebidî neçe. Piştî hingê teqrîben dor sê roj e. Piştî hingê Ehmed ji min re xabir bi got tu çi dikî? Min got min got li gazîno, min got rûniştî, min got bahinek heval dixwe. Got em got baş e temam, got ez gelekê wextê te nabim. Got bes sibehî saet 8:30 tiştekî wisa got rabe, got tê ê te Sinûnê. Min got tê min got çima got heta tu têyî got ez ê ji te re bîjim. Min got tê min got baş e temam. Sibehî saet 8:30 sibehê ez rabûm. Piştî hingê Ehmed ji min re lîda got tu rabûyî min got ez rabûyî me. Min got ê mal min got zê çima a Sinûnê ji ber înşaeke destê xwe bigirim. Got ne min got baş e min got zê li wê derê re jî re çima a di gurê ba hevalekî xwe. Teqrîben dor nîv saetê zin min firq ma. Piştî hingê terempêlekê ez bi xwe re rakirim. Ez bi xwe re rakirim ez anîm li ba misteşfa a Sinûnê danîm. Piştî ku ez li ba misteşfa Sinûnê danîm min got Ehmed, ez bi Ehmed re peyivtim min got li ba misteşfa Sinûnê me. Got em got herin meclis. Min got tê min got baş e. Ez çûme meclis. Got em got heke ji te tê bihawîne tê biteqînî, bifecirînî. Min got dem got heke min got ez dikarim diçim, min got ez nikarim ez naçim. Got em got dê bila. Min nikarî ez çim Selah Selah û Fadil wê rojê çûbûn. Selah berî Fadil çûbû. Selah çûbû meclisê. Piştî Selah çûye meclisê Fadil jî piştî wî çûbû derdorê meclisê li wê derê sekinî bû. Ez çûbûme Serdeştê jî Serdeştê bûm. Gotam got kî li wê derê de ye? Min got te min got hevalê xêrî ye û min got Birahîmê feqîr e û min got te min got çaçiyê wan e, min çaçiyê wan nas nedikir yekî kiçik bû û min got te min got Xelef e, Xelefê pîr û min got te min got Xelefê rîh û esl e. Min got te min got ew e. Got ne min got li kê derê ye? Min got te min got li hedîqê de rûniştîne. Ez jî çûm li ba li hedîqê de rûniştim. Min silav da wan, li ba wan rûniştim. Piştî Selah, meselen Selah bi Ehmed re dipeyivê, sewtiya ji Reşînê û Qordîne meselen çi li meclisê çêbû, kî çûye wê derê, kî hatiye wê derê, meselen Selah jê re çand, min ji nêva wan tiştan nizanî ke çi jê re çandiye û kî hat wê derê, me ew nizanî. Teqrîben derdorê nîvro wan e. Selahî li wê derê bû û Fadil xwezî li Serdeştê bû. Selah Qordîne û Kamil dabûnê tê wextê derbasî xurfê bûyîn, Selah sûretek ji hevala re girtibû binê kî derbasî xurfê bûye sûre jê re girtibû ji Ehmed re şandibû wê bêdê ev di rûniştîne dîre. Piştî hingê dor 5 deqiqa Sîrac û yek dî hatin. Min ew ê dî nas nedikir. Gota min got ketîne zikê xurfê de, min got ketîne zikê xurfê de. Gota min got li kê derê di rûniştîne û min got tê min got Birahîmê feqîr, min got ew jî min got li ser qenepa miqabilê di rûniştîne. Min got tê min got Xelefê pîr, min got miqabilî dêrî ye û min got Saîqê Îsafê, min got ew jî gil miqabilî dêrî rûniştiye. Gota min got ê dîtir Sîraj û ew, min got ew ji derve îne li zikê hedîqê de îne. Ez jî derketime hedîqê. Derketime hedîqê, li hedîqê de ba Sîraj û çaçiyê wan û yê dîtir ez rûniştim. Piştî ku ez rûniştîm Ehmed ji min re lî da. Gota min got hawa got temam got ji wir derkeve. Wexteke Selah wê ji meclisê derkeve, beriya ke derkeve Ehmed gota min got dê ew kin min bifecirî min tevna Fade kir min got Fade tê ew kî tê fecirînî Fade gota min got çito min got padrî tê padrî ke cîhazê tê ew kî Fade gota min got dê baş e. Fadil padrî kiribe padrî ke cîhaz de û hîç Selah mesela ji meclisê derneketî Selah ji xurfê derketibû nêzîkî hedîqê bû. Min nizanim ke hedîqe derbas kiribû yan na. Fadil pêlî cîhaz kiribû meclis fecirandibû. Wextê ke meclis fecirandî Fadil fer'ê de wisa digot. Fadil got wisa ji me re digot. Fadil got min fer'ê de guber baz da rast. Got min cîhaz hevde baz wika zi balê. Bi rastî xelkê Sinûnê jî mewqifekî gelek gelekî baş hebûye ke dawa li wan kirin ku bergehê xwe ji nav merkezê nahiyê derêxin û careke dîtirê xelkê sivîl nebête qurbaniya planê wan e. Hesebî malûmatê berdestê me gehiştîn ke heta roja duşemê molet dane wan, fî hale dernekevin wê careke dîtirê meş û ewna dest pê bikin û ez bi wê baweriyê de me wê meşakil jî peyda bibin heke ew dernekevin û Wê derfetê bidine Tirka ku careke dîtirê jî di mesela halatê wiha nikê de xelkê sivîl bê qurban. Belê li wê êrîşa li ser bergehê wan de bi deha kuştî û birêndar hebûna. Ew behsa yekî dikin xelkê şahid eyanê ku li wê derê de yanî termê sê kes û çar kes jî bi tir bi çavê xwe dîtîne. Û her wiha nikê birêndarê di wan nîşandîne Mûsil jî hesebî melûmat û me îtisal şexsî bi wan re kiriye ke çar ji wana hênartine xestexane a Mûsilê. Her wiha nikê hesebî melûmatê digo şebih muekked ke evro kombûnika wan li merkez Sinûnê de hebû her li wî cihê ku hatî bombebarankirin û etrafinî ney xelkê Şingarê jî de li wê kombûnê de hazir bûne. Û ew kesanê ku bûyîne qurbanî jî ew ê ku ne xelkê Şingar ya ew ê ku xelkê bi şiklekî mubaşir nedîtî, ew îşaret pê nedane û cinazê wan hatine veguhastin ya birîndarê wan hatine veguhastin ji terefê nîdîtirê re bê ku xelk zanibê ka hewiya wan kî ne û ji kî derê ne. We dît ku çawa hate pîlankirin. Îhtîraf bûn, çawa teqandin. Lê di eynî deqîqa hatî teqandin de hî jî Selahê yanzdeh salî dişewitî, hî jî Brahîm feqîr dişewitî. Di heman deqîqê de xwepêşandan ê ku PDK'ê hadir kirîn, PDK û MÎT'ê hazir kirîn ketine ber derê meclisê de, bi wan cenaza ve neçûn, ketine xwepêşandanê de û got bila sazî û dezgeh yan jî asayişa Êzidxanê bila ji Sinûnê derkevê. Hatiye pîlankirin. Di heman deqîqê de Dijî tîrora Partî Demokratî Kurdistan daxuyanî da ku civîneka PKK'ê di vê meclisê de heye. Di heman deqîqê de Heyder Şeşo bi Rûdawê re axivî got, Heseb melûmat ê ji min re hatîn di nava wan kesa de civînek hebû lê Ne wisa bû we bi çavê xwe dît. Lê kesê ku diteqîne jî û pê re rast e di nava wê de ye. Gelo ew agahî seleh dane we ku civîne û hatiye teqandin? We çawa zanîbû hişmar hev çend in? Hima we got bi dehan şehîd hene, bi dehan birîndar hene. We dest bi xwepêşandana kir. Ka binêrin vê ecêbê, vê misîbetê. Gelî miletên me yên hêja, tawanê van kirîn bi sala qey xilas nabin. We dît, xortên Êzidiya mixabinî ve ji bilî ku kesên teqandine bûne dijminê koka xwe. Kesên ku xwepêşandan kirîn jî ew jî di heman şirîkê vê bûyerê ne, ê teqînê ne, şirîkên şehadeta Selah û Îbrahîm in. Ka binêrin wê hîş îhtiraf bin ka çi kirine. Teqî ez çûma misteşfa Sinûnê. Ez bi xwe çûma misteşfa Sinûnê. Piştî hingê ez birime Mûsil. Ez birime Mûsil. Piştî ku ez birîme Mûsil ew çaçê wan anîne a Mûsil û ewê sayiqê îzafê anî û Brahîm anîne Mûsil. Em her çar çûne Mûsil. Piştî ku ez Selah ji wir birîne Mûsil ez çûme ba mala Selah. Ez li ba mala Selahê rûniştî bûm. Malbata Selah got min çine ba Selahe Mûsil. Min got didem min got cî heye eşkê were ê. Got ne min got ê baş e tu jî me re were. Ez jî çûm pê re. Ez û daka Selah û bavê Selah û birayê Selah em çûne wê dirê. Em çûn roja berî kamil Selah nepeyivt. Ehmed got min got Selahî sax e min got xwedê ez nizanim min got min nedîtiye hîç min got bes bijîn napeyivê. Min got got kirîne emeliyatê wan de. Got ê xemne got derket got hema peyivt got ez ê pê re peyivim min got ê xem nîne. Tîka hatiye ba min got Ehmed dibêje ez ê pê re peyivim. Min got tê min got baş e. Ez bi Ehmed re peyivtim. Ehmed gote min got ê haka te divê bila saet te bîne Behşîqa got ji Behşîqa min te bine Tirkiye te li Tirkiye alicîne. Ehmed bi Selah re peyivt got te Selah got bi sebeba Mûsa li te hat û Mûsa li te kir. Selah got te got na got fitwa çavê te min peyva ke Selah gote Selah ev gote tê. Ev peyv bi tenê gote tê. Gote Selah got na, got we'd got vî çi tişte re got biewdînim, got ka got gozê bi xwe ê me Mûsil gozê te me Zîlekan em merkezê de Tirkiyeyê. Gozê te me wê dirê got ji wê dirê te bi teyarê bine Tirkiyeyê, got te Tirkiyeyê alicînin û got te vegerin nefsa deqa birê te wê te ne şing tê de şingan. Piştî ku em hatîne mal ez bi Ehmed re peyivtim. Ehmed gote min gotî sax î, min got tê min got ez jî sax bim. Gote min got kî û kî li wê derê ê bûn. Ê ke şehîd bûyîn got tu jî zanî. Min got tê min got ê ke ez jî zanim. Hingê piştî kes anîm di roja heval Birahîm şehîd bû, Birahîmê feqîr. Min got tê min got zarokî kiçik min got li mehela xwe de bû. Min got navê wî Selah bû min got ew şehîd bû. Û min got tê min got Birahîm şehîd bû. Gote min got Xwedê me ne wisa xetitan bû heke tu ji wir dernekevî û em biteqînin. Got me nizanî. Got bes wisa çêbû. Min got tê min got xem nîne min got serê te yî sax. Min got serê te û kurê te ji min re yî sax. Piştî hingê Ehmed got em got gozê du milyonê Selah şînime mekteba Berkat a Sinûnê. Got bide mala Selah. Min got ez çilo dimê te ji min te kê gotiye? Got bije Selah got Selah wê bije de got Selah re peyvtî me. Selah re peyvtî Selah got em got bije ma got bije daka man got bije de dirav hevala daye got ya bigirin got ya got got nagirin got ya bije te ji kû anî çilo got wisa tê bije tê. Min milyonek da daka Selah min got tê min got hevala got ya bî bidê tê. Girt ay a dîlba min. Piştî hingê Selah gote min got mobaylê Selah, Selah ji kênan bû min şiko kiribû Selah gote min got mobaylekî min kirî min mobaylekî Selahê iPhone kirî li deh Şingal bi 600 hezarî me Selah re kirî me anî dayê tê. Li wê li nêvbera Selah de birîndar bû em sekinîn. Hevalê dihatine ba Selah Feqîr Heso hate bal û heval Tîrêj hate bal û heval Rakan hate bal û heval Serhat hate bal. Ev hevalê hatine bal, mesen me gote Ehmed ev heval hatine bal û Selah bi xwe jî gotî te ku ev heval hatine bal. Û ji derveyê wan wextê ku em ne mewcûd jî li ba Selah, min kî hate ba Selah, Selahed gote Ehmed ku ev heval hatiye ba me. Belê belê ew Xwedê balê min jî ew e carê ez ê bijime vî oldaşê xwe de tu bijiyê me yekî dî jî bi xwe re şixulîn dê na ez ê bijime wî jî bila ew jî ji mewdû zanibî. Na careke tişteke vê ji xwe ve ez ê bijime te. Tiştekî min ji wan fîm bikin em nabîjin tê ya lez ji tiştakî wan fîm bikim ya bîjin dê 100% e û dûr e û bîjine me wisa wisa û hev çendê wisa. Ez zanîn çizeke tu wî şuxlî ser rast ke wan re bipeyve ke got te dê tu were belî ke ew malzeme san bişîn tu were tê te ba min e mal ji xwe tu naçe cihekî dî tê te ba min e mal ke tu hatî dora tu karî bije wî bê li ba me rûnî ez û tu ez jî wî bibînim. Ji xwe re tê bijêtî madem got wê xwe karê kuştinê bila wê te ba me jî rûniye ha. Na na adî ye bila yek ji her dua jî nizanibê û na wisa gelekî bi zehmet e. Tu hatî zû tê ew kin û zû tê pê re derkevin û xelas tiştekî dî jê re nake. Ji ber na bi zehmet e ji me te were zû tê ew kin tê ê îvarekê demê xelas kin zû tê pê re derkevin ha. Ez bawer dikim îro îvariya sibe muwafqê bidinem. Ê de baş heyatan baş e kewsa ez li hîviya te bim. Ez qenc sax bûm teqrîben dor mehekê û 15 roja tiştekî wisa û ez çûma ba Ehmed. Min gote êdman min got ez çima ber findexekê. Min got ez çima ber findexekê min got ez û hinek hevalê dixweyne. Êdmal gote min got baş e tem. Ez çûm ser navê findexekê ez çûm me wê derê. Wextê ez nûberek ez gihiştî me wir, Ehmed bi terempêla xwe hate a pêşiya me ez ba cisrê Tasrûca. Ehmed findexekê ji re 500 hezarî girtibû li Silêmaniyê li cihê findexê gundê Eshab Spî li sûga Silêmaniyê nêv sûgê wan de jê re girtibû 500 hezarî girtibû. Ez û ew saet ma em çûne gazînwa, em rûniştin ma têr dixwar û têr vedixwar û em dihatin. Teqrîben dor saet çarî sibehê carna sê î şêvê carna du em nû dihatin ev findeqê. Ez çûme Silêmaniyê Ehmed got min muhime defterekê girtiye. Defterekê got muhime dayîne min. Got defter got min ber got min gelek jî mesref kiriye got gelek deynên min bûn got min mesref kiriye û got min gelek daye we meselen got min 2 milyon Selah re şandine me got min got min 5 milyona ez bi Fadil re wafiqî me got min gelek jî mesref kiriye û gelek jî nîne min got min got jera hil û ze sîh weraqê ji vê dime te sîh weraqe wê muhimê ra meclisê da me got em got vê te û Fadil her dua ye piştî ke sî weraqe daye meselen piştî hingê dîsa ez li wê derê bûm di ser roja ez li bar bûm. Me nîvî ji dayê xera kir nêzîka deh panzdeh weraqa min re ma ez hatime mal beriya ke Selah re ma ez hatime mal. Fadil got min got ka heqê min min got Ehmed min got Fadil jî heqê min min got hew qet heqê min re nemaye min got me ew heqa min xera kir min got te me rew me xera kir. Ehmed got ba çi bikin min got Xwedê me êdî min got te te terempêrê ji me re kirîbû min got te bi qesta kirîbû min got me qestê terempêrê dayîne û deyn min got teqrîben nêzîka du weraqa li ba maye. Piştî hingê Fadil got min got dika ya be 100,000 ji min re dibe got derûrî got bidine min û got hevdî were naşixulim û got got min got te ka diravê min. Piştî ke me dirav nedaya Fadil min got Ehmed Ehmed got ez şînim û Ehmed neşand. Fadil terga me da Fadil got hew dişixulim. Fadil piştî ke got hew dişixulim nêzîka deh roja Fadil çûwa Silêmaniyê mala xwe disa bire Silêmaniyê. Berî niha jî Fadilî Silêmaniyê bû Fadil nedihate Şingal. Dîsa çûwa Silêmaniyê got hew têm. Berî ke ez Silêmaniyê bêm Ehmed mobaylê min ji me re bedilan, mobaylekî iPhone 8 ji me re kirî û kamîrek ji min re kirî ev pênc weraqa û laptopekî dêl û 700,000 da me û roja gotem gotê sibehî derkevî. Piştî me hûn nîvekê me min û Ehmed me me ebwek anîbû li ba me danîbûn. Ehmed telefona Selah kir îvarî gote Selah got here wê tu Selah wê tu saet wê ebwê teslîmî kin gozek yekî şîd min ba wê ji bawer rake. Îvarî teqrîben dor saet 12 û yek û tiştekî wisa bû. Ez çûme ba Saet. Min Saet re xabir kir, min got were pêşiya min. Saet hat, ez û ew çûne mala wî. Ma mayîn vekir. Ma sûretekî wê girt û me ji Ehmed re şand. Ma got tê me got ava. Got tamam. Min got min got şixul min got ez şixulekî bide min got ez ê were ya ez ê meselem Selahwan re mewqi'a şînim ya wextê tu têyî zû tê pêre min hema bin min got yekî ji van hemwa min got ji van hemwa min got ez hemû şixula pêk re nakim. Gotim got zû tê got wextê ez têm got zû tê pêre min hema bikin min got min got ê ceketa tê zû tê pêre min hema bikin. Em çûne navendê xwe min navenda ciwanan ew ji re şand min got em hatine vê dirê. Gotem got ez siwar bim, siwar bûm, got min çim got hevalekî rakin û got min cihekî min deyne got min te terbiyet nede got bibe. Em çûn piştîngê ji hatim girt. Gelî miletê me yê hêja we ecêbê nemayî bi çavê serê xwe dîtin. Ka çawa hatê pîlankirin û hedefa wan çi bû? Deh însana, kuştina deh însana dine ber çavê xwe. Heta ku. Pdk û MITê radî bikin da ku xelk li hemberî dezgeh û saziyên Şingalê rabe. Rabûn jî, gelek rabûn, xwepêşandan kirin, gon em serbixwe ne, derkevin. Di êrîşê de dişminê koka xwe Selah birîndar dibe. Ji ber ku di nava meclisê de ye, her sûret û her agahî dête Ehmed. Ehmed jî dema ku teqînên Selahî derneketî birîndar dibe. Mît ji Silah re dibêje were Zilîkanê em te bine Tirkiyê. Dibêje na fitwa çavê we bê heger ez mirbam heşî. Lê dema Silah tête mal weke her zarokekî ku dilê êzdiyan pê ve diçine seredana wî. Lê her kesî ku çû sûretê wî û navê wî dê dibêje ha ev çûn, ha bigihin lêdin, ha bigihin Bikujin. Tiştekî wisa çawa çêdibe? Belê, di ser xwîna Selahê yanze salî, heft birîndara, babê şeş zaroka Brahîm Derwêş Evdî, Selah û Saed û Ehmed çi dikin? Çina Başûrê Kurdistanê. Dîsa jî bi minasibeta kuştina van însana, şehadeta van însana çi ne? Gazînoa, dîskoa, çin melha Diravê xwe digirin û tên. Ecêb e. Dîrokê de tiştekî wisa çênebûye. Lê tawanê van xilas nebûne. Çend nav jî dane pêşiya xwe ku wan jî bikujin. Mîtê û parastinê telîmat daye yan jî gotiye hûn ê van bikujin. Daye pêşiyê, kuştina wan daye pêşiyê. Navê wan jî kit bi kit derbas dibe. Bînerên me, gelî miletên Êzidî, Ehmed kî hevçend behs dikin? Ehmed ji ku re hevçend behs dikin? Ehmed çawa bûye dijminê koka xwe? Li beşê çarê de. Gelek kesên dî hene bûne dijminê koka xwe. Li beşê çarê de em ê ji we re dinya diyar kirin. Ehmed kî ye? Kesê çawa bûye dijminê koka xwe? Çawa karîbû van însana hemû bikuje? Şehîd bike? Niha gelê miletê Êzidî li vê dirê min digihine dawiya beşa sisiyan, beşa çarê hêviya me bin.